jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan net Temaşevanê Xenî TV dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be, cejna we pîroz be, îda we mibarek be. Di vê xelekê de zê hewl bidim hinek mijarên nû bînim pêşberî we, hinek pirsa bilîvînim û hinek informasyonên derbarê van mijarê han bi hev re parve bikin. Lê berî ez dest bi mijarê xwe bikim, hinek birader ji min pirsîn gotin yanî ev çi mesela ev kevirên li pişteyî yanî ev jî yek ji van kevirê haneyê xêr e çi mesela vê van kevirê haneyê yanî ev kevir li vir çi dikin? Bi rastî yanî ev kevirên hûrik li pişt me ev ê geliyê godernê ne. Geliyê godernê xelkê me yê Amedê, Xulpê, Farqînê jî wê devera hanê vî geliyê han naz dikin. Ez çûm wê devera hanê ez çûm gelî sala par havîna par û me ev kevir anî ji wî geliyê hanê ji bo ku zarokê min nas bikin ku ev kevirê han ji wê herêmê ji xwe wan yanî kurê min re haştvan kevirê hanê rû me got kamê bi xwe re bînin malê ji bo ku tu bîra wî bimîne ku ev kevir ê wê herêmê ne ê wî welatî ne. Em çûn gundê Barin ku girêdayê herêma navçeya Xulpê ye. Ez çûm mala ku kalkê min tê de çavê xwe vekir û hatiye dinyayê mala bavê kalkê me mala kalkê kalkê me wê wî gundê hanê de tişt jê nemabû yanî kavil bû çend kevir bûn di darên beîvê hebûn di darên beîvê hinek jê beîvê şêrîn bûn hinek jî beîvê tehl bûn me hin mînak ji van beîvê van avan e ev beîvên binerin bi şêweyî didon bi hev re cotin ev beîvê ku min ji darê me girtî û me anî malê li vê derê û ev kevirê hanê jî rojekî ji roja beşekî biçûk ji dîwarê mala kalkê me bû ev kevir jî eger zimanî wî hebana wê biaxiviya bigotana ka di hundirê wê malê de çi çêbû çi çê nebû di navbera wê malbatê de ku rojkê ji roja kalê me ev ê ku wî cilûbergê kurmancî Amedî wîn dibînin rojekî ji roja ew jî di hundirê wê mala hanê de liv û tevgera wî hebû bi malbata wî re çi diaxivîn eger ev kevir zimanî wî hebana wê bigota lê enerjiya bîranînê enerjiya hezkirina axê a girêdaya axa welat axa gund piştî hexwaza sal û dem derbas bû kalê me hat bin xetê û li Şamê jiyana xwe ji dest da wefat kir Emirda Hezira piştî hexwaza sal 2022 de ez çûm gund û ev kevir ji wê herêmê me anî vê derê ji bo ku wekî sembolekî bijî tim çavê me pê bikeve çavê zaroka pê bikeve nas bikin ku ev kevir ê warê bav û kalayê
em biçin mijara xwe ya yekemîn. Ev camerê ku fotoyê wî dîtî navê wî ye Îmad Henan e ji Herêma Efrînê ye. Niha tê naskirin ku yek ji yanî gendelperestê ê Rojavayê ye. Ev ya me re karina vî bike Ebûdilo ê Herêma Efrînê. Hedî Ebûdiloyê ê Herêma Qamişlo heye, Herêma Cizîrê heye lê ev ya ê Efrînê ye. Ev xort kî ye? Ev xort yanî ji malbatekî xizan e. Xelkê Efrînê nihayê ku vê fotoyê bibînin, vê vîdyoyê temaşe bikin û wê naz bikin. Xelkê Helebê jî wê naz bikin, xelkê Cizîrê jî ê ku wî dîtine û li Başûrê Kurdistanê kesê ku wî dîtine Silêmaniyê jî li Ewropa jî xelkê ku wî dîtine wî baş naz bikin. Wê bibînin yanî wez naz dikim ji ber ku her cara ez behsa mijarekî dikim xelk ji min re ja informasyonên nû li ser wê bişînin. Ez vê ji vê bawerim yanî bi ewle me. Lê tiştê gihaştime ez dixwazim ji raya giştî re raya giştî eşkere bikim ku çi li Rojava çê dibe, çi gendelperestî çê dibe kî yanî serekê vê sîstema gendelperestî a ku li Rojavayê Kurdistanê heye kî ne? Ev ji aliyekî. Ji aliyekî din yanî vî kesê han her yanî welatparêzê me ê Herêma Efrînê wî nas kirin ku ji malbatekî xizan e. Ji ber rewşa yanî xizaniyê û bêkariyê neçarma çû Herêma Kurdistanê li Erbîlê û Silêmaniyê li wê derê hinek kadroyên PKK û danûstandin bi kadroyên PKK re çêkir bi taybet ê Herêma Efrînê. Pêrbûn alîkar wî şandin Dubey. Wî şandin Dubey û li Îmarat wekî şofêr şogolî. Li gel wî karê hanêna xelk ê li Dubey jî wî dîtine wî naz bikin. Li vê vîdyoyê temaşe bikin wî naz bikin. Ev Îmad Henan li wir kar dikir li gel vî karê han li karê şofêrtiyê hin tîcaretê ji bo van kadroyê han çêdik û hesaba ji wan re dike. Hesabên yanî li bankê hesabê wanî bankê çêdike ji bo perê wan ji wan re bişoxolîne, ji wan re bilivî û perê wan spî bike. Di demekî de ku vî karê han dikir pê hesiyan yanî li gorî informasyonê gihaştime ku hikûmeta Îmarat pê hesiya ku vî karê han dikir berra wî dan ka bi çi şêweyî wî dervayî sînor kirin hat dîsa Herêma Kurdistanê û kontaktê xwe dîsa bi Numan Efrîn û Xerîb Heso û Mihemed Reşo têkiliyê xwe çêkir û dîsa dest bi karûbarê tîcaretê kir û êdî wilo bû ciyê bawerî ye ku tenê deriyê Telkoçer ji bo wî çi derbasî hundirê Rojavayê Kurdistanê bibe ji seyara û ereba û çek û sîlah û temwîn û xwarin û alavên lêkirinê heta taw dercî di rêya ev Îmad Henan de derbas dibe. Piştî kar û yanî tiştê wan êdî ji aliyê Herêma Kurdistanê jî eşkere bû
بهن پێکەت li gorî agahiyê gihîştinê me kesên ku nêzîkî meseleyê nedikarin van agahiyêhan sererast bikin. Ez nabêjim van agahî serê sedî sed rastin na pêwîstî bi lêkolîn û bi şopandinê hene. Tenê ez dibêjim ez nabêjim sedî sed tekezin. Lê ez dixwazim van agahiyêhan bigînim raya giştî, kesên peywendîdar, kesên ku van mijarê hanê dişopînin yan jî jê agahdar in nelîna xwe tiştê xwe divî derbarê vê mijarê de bêjin. Piştî ku bihna wan dertê Mihemed Reşo tê Holanda û Xerîb Heso û Numan Efrîn jî dikevin lêpirsînê. Piştî Mihemed Reşo yan jî Doktor Wijdan tê Holanda û wevê din dikevin nava lêpirsînê ev Îmad Henan têkiliyê nû vedike, bi kîr vedike, bi kadrekî hin kes dibêjin kadrê PKK ye, hin kes dibêjin na dostê PKK ye, navê wî Mahir Qarebaba. Mahir Qarebaba xelkê me yê Bakurî yan jî kadrên PKK dikarin wî bişopînin kî ye, çi ye, çi mesela wî ye. Lê tiştê gihîştîme ku ev Îmad Henan û Mahir Qarebaba bûn yanî ortak bûn şirîkê hev. Ji hevdûrê rêya vedikin, ji hevdûrê rêderiya vedikin û alîkarî bi hevdûrê dikirin. Ev Mahir Qarebaba bi dizî bi keçekî ji Dêrsimê ku li İtalya dimîne û hemwelatiya yanî İtalî ye, pasporta İtalî pêre ye, ev Mahir Qarebaba pêre bi dizî pêre zewicî ye. Piştî ku ev mesele êdî keşif dibe Mahir Qarebaba jî tê İtalya tê digihêje hevjîna xwe, hevala xwe qavêçe û lê têkilî di navbera wî û Îmad Henan qut nabe. Ji vê tîcaretê, ji vê danûstandinê Mahir Qarebaba jî bi milyona qezenc dike, Îmad Henan jî bi milyonan qezenc dike. Îmad Henan têkiliyê xwe nû dike, bi kîr têkilî çêdike bi Bedran Efrîn. Bedran Efrîn yek ji kadrên PKK'yê berpirsê herêma Efrînê bû salên yanî 2015-16 di wê demahanê de ez texmîn dikim ev Bedran çiya Kurdê ku demekî hat Ewropa ew wê çaxê berpirs bû. Ev Îmad Henan pêre têkilî çêdike û Bedran rê ruxsatê didêye ku herêma tîcarî, herêmekî tîcarî û sînaî li Efrînê ku bi milyonên dolara yanî teklîfa wê biha ye, herêmekî sînaî û tîcarî ava dike. Projeya wê datîne, projekta wê datîne û ji piş perdê ev pereekîne, ev pereyê Bedran Efrîn û İlham Ehmed û kadroyên herêma Efrînê ê ku di nava PYD û PKK de ne ku eviya Îmad Henan ew vê projekta hanê dimeşîne kamil hin fotoyên vê projekta hanê ji rûpela Îmad Henan temaşe bikin û bişrivegerin.
ev projeya hane projeya sînaî û tîcarî neçû serî ji ber ku Herêma Efrînê hat dagirkirin. Neçû serî PKK ji herêmê vekişiya û çi tiştê heyî ji tirkarma û ji çete û hêzên radîkal, hêzên terorîst ên girêdayê dewleta Tirk ku Efrînê xistin bin destê xwe ji wan rima. Lê Xerîb Heso û ev Bedran Efrîn û İlham Ehmed sebrî û berpirsê hemû tiştî ê rojava vana sebrî iqna kirin ku yani biçekî pir xesar dîtiye Îmad Henan xesarên mezin zerer û ziyanên mezin dîtiye em biçekî wekî rêxistin wekî PKK em perê wî lê vegerînin ev pere ne perê Îmad Henan ev perê van kadroyê hanê ne yani perê İlham Ehmed Xerîb Heso û Bedran Efrîn û hinek kesên din ku Îmad Henan ji wan re perê wan dişuxulan sebrî iqna dikin ev her sê sebrî ok iqna dikin ku 10 milyon dolar li vegerîne li Îmad Henan vegerîn û vegerand. Sebrî jî nas dike ku lîskit meselê de hî sebrî jî ne zarokek e berpirsê istixbarata hî sebrî jî ji bo ku devê vana bigire ji ber ku PKK jî xêr û bêra Herêma Rojavayê Kurdistanê didize bi sedê milyonê dolara didize lê sebrî got xem nake yani bere 10 milyon em pê van kesê han em dikarin wan bikirin van kadroyê han bikirin bi vî mentiqê hanê ev pere lê Îmad vegerandin kî jêr bû waste İlham Ehmed Xerîb Heso û ev Bedran Çiya yan jî Bedran Efrîn bi vî rengî hanê dîsa Îmad Fuad heta roja îro yani bî yek ji serekên gendelê ê li Herêma Rojavayê Kurdistanê bi piştgiriya van kadroyên hanê. Niha îdî mesele li gorî me zelal dibe yani Aldar Xelîl zavî wî û hinek merdî wî kar û barê wî û perî wî dimeşînin bi çi rengiyê ev yek Mazlûm Ebdê birayî wî û malbata wî û ap û pismamê zariyê apî wî pismamî û zavî wî ew jî perê xwe li deverekî li alîkî jî dimeşînin û İlham Ehmed û Xerîb Heso û Bedran Çiya yan jî Bedran Efrîn û Îmad Henan ew jî li alîkî pere dimeşînin û yani bi cehnema vî xelkê hanê çi bê serê wan xem nake PKK çi bîne serê wan dewleta Tirk çi bîne serê wan rejîma Sûrî çi bîne serê wan hemû jî ji xwe bi xwîna vî miletê hanê yani bi me dikenin bi vî gelê hanê dikenin kî were rexne bike kî were van mijarê han bilivînin van pirsê han bilivîn tu nedî yani bûn gurê nihar heşayê hazira bûn kûçikê nihar û bi me ketin yani a çîrok li gorî me vî rengî yani wekî yani kantonên hindirîn kantonên gendeliyê di nava sîstema ku Aldar behs dikir di nava sîstema Aldar Xelîl de bi vî rengî ye. Kan binerin bê ev Îmad Henan yani liv û tevgera wî li gorî tiştê ku wî li ser rûpela xwe ya Facebookê eşkere kirî kav camêr bi ku diçûye bi ku dihatiye welatên lê geriyaye em piçekî bişopînin tiştê ku eşkere yani tiştê bidizî em nizanin lê tiştê ku ji rûpela wî midît ka em lê binerin bişire em vegerin biaxivin. وەکە hûn dibînin li vê derê sala 2008 destnameyê ji Zankoa Helepê wergirtiye kalamê binerin bê ev jamêrê han çi kî derê li kîjan deveran geriyayê li vê derê li meha Febrayê 2012 li Parîsê ye hatî Fransa piştre di adara 2012 di hatî Hong Kong di aynî mehê di hatiye Dubey hatiye Îmarat di meha Eprîlê di vegeriyayê Hong Kong
اول وی دری خویای لگوری کوی بلاف کری لهونگ کونگ لوی دری هاتی مغرب موراكو یانجی ماروكو ده مها مايو ده هاتی مها گولاني ده هاتی فينيسيا إيطاليا پشتر وگریای دبي لإمارات پشتر هاتی مصر قاهرة نها القاهرة هي وكنت بينن لوی دری هالتی لمولدوفا هي لمولدوفا اول الگوری تشتيكو ويل سرلو برا خوا بلاف كريه ديسا وگرياي إمارات مالا خود آوا عماد حنان آوا وگرياي عفريني 1013 هاوينا 1013 لعفريني بشتر بمهكد ما أغسطس سيدي هاتي تركي هاتي اسطنبولي گولانا 1014 ديزا وگرياي دبي وگرياي إمارات پشتر بمهكي هاتي سليمانية كردستان عراقي پشتر بمهكي دمها تباخي 1014 هاتي ميرسيني لتركي و ده أغسطس 1015 بروجكتا خويا آوائي و لعفريني إعلان كري وەک وەدیت وە تەماشەکر ئەنجەخ یەکی کو ئەندامی مافیا bi serokê yek ji serekên mafya bi ku kar bi vê li bû tevgera Hanê a berfire tê her were yani li gorî informasyonê gihaştina agahiyên gihaştin me ku eviya niha karobarê tîcaretê êvan kadroyên han li يعني ألمانيا لفرنسا لإيطاليا لجلك دفرة وبتهيبت لهريما كردستاني لشارع سليماني فان كاري هان دمشينة أو جي يعني بعراويش تيده هي وبري فان كادروين جندل يكون هندري سيستما PKK و PYD دنكو من آوي وانغوتي نها السليماني يعني لقوري آگاهی هاشتن من چو قیصر راست نراست خلق سليماني خلق حريم دكارن وان انفرماسيوني هاني يعني دكارن حقي خلقي هي بجن نراسته راستي أذى تاني ايم تشتيجي هاشتيمه از بينم بيش بري رايا قشتيا كرد كنها السليماني والعراقي بالتفاهي للتفاهي عراقي يعني كامبانيا كرينو فروتنا سيارة عربية هي بناوي المجازف يعني پربها عربية ديده اي يعني جي 5000 دلار حيا 100,000 دلار حيا 150,000 دلاري تيدتين فروتن او كامبانيا هاني خلق دكاره يعني لسر فيسبوك يجي بشوبينه روبلاوي على سر فيسبوك يجي هي وخلق دكارن هرم بتشعب جي ببينن قالوا كي خديه وي فرهان اكينه باشه كام لفي كامبانيا هاني بشكي بنرن جروبلاوي فرمي لسر فيسبوك بشر ديسا مكر
لغوري ئاگاهیان ینی کەس نکارێ کابێ ینی چاوا بێژم پەرەیên li cem wî çi qeysen e lê tiştê ku gihaştîme ku gelek apartementê wî, vîleyên wî, pereyê wî di bankên Ewropî de, di bankê Silêmaniyê de, bankê Iraqê de bîyî wekî oxtubûtekî û ev pere yanî dişuxulîne û îdî nakokî di navbera wî û İlham Ehmedê çêbûye li gorî agahiyê gîhaştin me ku di serdana dawî a Mezlûm Ebdê li Silêmaniyê ku hewldanên suîkastê çêbû raya giştî behs kir ragihandin behsa vê mijarahanê kir ku ew firoka Mezlûm Ebdê têdibû İlham Ehmed jî pêre bû lê tiştekî nehatî gotin ku İlham Ehmed dema li Silêmaniyê bû li mala çûbû mala ev Îmad Henan li Silêmaniyê û hin gengeşa nîqaş di navbera wan de çêbû nexweşî jî çêbû yanî nelihevkirina li ser pera mijarên pera û tiştên bi vî rengî lê tiştekî din jî gîhaştime ku yanî malên ev Îmad Henan ê li Silêmaniyê û li Hewlêrê ew kadrên PKK hinek jê bikartînin seyara û erebî wî bikartînin lewma hinek agahî gîhaştin me çi qeys rast nerast ez nizanim yanî lê agahî gîhaştîme û dixwazim yanî bi raya giştî li parve bikim hinek agahî gîhaştin me ku ewî Îmad înformasyon dayî Tirka ji ber ku çêkiliyê wî û danûstandinê wî niha piranî îdî bi kadroyên Tirk ê di nava PKK de çêbûye ka kî ne ev kadroyên Tirk pereyên wan ka çi qeyseyê û ev tişt çeştiyê İlham Ehmed aciz bibe ji vê meselehanê nelihevatin nerazîbûyînekî wilo çêbûye hin kes dibêjin hin alî dibêjin ku ji ber ku Îmad Henan naz dikir İlham Ehmed û Mezlûm Ebdê li Silêmaniyê ne ewî dem û cihê ku têde wê têde derbas bibin yan yanî agahdar bû ji liv û tevgera Mezlûm Ebdê û İlham Ehmed ewî agahî gîhandiye Tirka heta ku Tirk xwestine Mezlûm Ebdê bikuşin û tasfiye bikin yanî niha lêpirsînekî li gorî agahiyê gîhaştin me ku di hundirê PKK de yan jî di hundirê Qesedê de tiştekî wilo wekî lêpirsînekî di vî warêhanê de çêbûye ku hin guman hin tawanbarî diçe li ser ev Îmad Henan li gorî me yanî tiştekî wilo mumkin e yanî wextê gendelperestî û bi vî ser vê astê be pere têkeve meydanê bira dikuje yanî mere nikar wê baweriyê wê ewlebûnê bide ev Îmad Henan ne jî bide ev kesên şîrîkên wî ê ku di nava Qesedê de ne ê ku di nava PYD ê ku di nava PKK de ne bi vî rengî bixwest ez dosya vî kesê hanê ku yek ji sembolê gendelperestiyê ê sîstema PKK û sîstema Rojavayê Kurdistanê bi we re parve bikim ez hêvî dikim ku kî agahî li ser vî kesê han li cemwî hebe dikare yanî ji desthilatdariya Kurdistana Iraqê re bêje dikare ji dewletên Ewropî re bêje ji ber ku yanî evî kesê hane Îmad Henan û ê şîrîkên wî hemû li ser xwîna Efrînê li ser xwîna Kobanê li ser xwîna Rojavayê Kurdistanê wekî xwînmij yanî ev kesên han wilo dijîn û bi vî rengê hanê tîcaretê dikin û bi vî rengê hanê jî gelê me Rojavayê Kurdistanê tê xapandin bi vê sîstema gendel û qirêj û bi mij û bi guman em biçin mijara xwe ya din.
ev nûçe di kanala TV a Ronahî de ku kanala PYD de hatiye belavkirin bi kurtî bijêze wilo biçikî behsa naverok vê nûçeya hanê bikim. Nûçe behsa daxuyaniya yekîneyên parastina gel YPG dike ku yek ji endamên wê yek ji şervanê wê jiyana xwe ji dest daye. Dîroka yanî şehîdbûna vî şervanê ku bi navê Şahîn Cûdî navê kod di 30 meha Oktoberê 2018 yekî derê li başûrê Kurdistanê firokekî tirka ê bê pîlot lê xistî û ev şervanê han vî endamê han çûbû Kurdistana Iraqê ji bo xwe derman bike birîndar bibe. Yanî di vê çarçoveya hanê de elankirina şehîdbûna vî şervanê han ku ji gundê Tilxeza li girêdayê Kobanê. Lê ev nûçe medya PKK aliyê din yanî nav hevketin çawa nav hevketin ka yanî çi dibêje di aliyê din de PKK wî wekî endamê PKK endamê HPG wî elan kir û fotoyê wî bi cilûbergê gerîla lê dîsa rakirin û gotin ku eviya ne endamê HPG ye endamê YPG ye lê ev camêr Mihemed Fadil bi navê kod Şahîn Cûdî li gorî agahiyê gîhaştî ne endamê PKK bû û ne endamê YPG bû lê endamê tevgera ciwanên şoreşger bû û heta 2017 jî li Efrînê bû. Li Efrînê bê hayê rêveberiya Rojava ev ciwanên han ji wir tê kişandin û wî dişînin herêma Qendîlê herêmên dibin desthilatdariya PKK û li wê derê li wê devera hanê kurmamê xwe dibîne Ardal Şahîn ku niha ez ê fotoyê her diya bihev re li wê herêmê ji we re pêşkêş bikim û çawa dîroka şehîdbûna Erdal Şahîn eynî dîroka şehîdbûna Şahîn Cûdî di eynî rojê de 30 meha Oktoberê 2018 em li vê vîdyoyê temaşe bikin û dîsa vegerin li ser mijarê biaxivin. Êko van nûçeyê hanê amade dikin û yan jî van daxuyaniyê hanê belav dikin wilo carcana hingî zîrekin hingî biaqilin yanî derewê wan wilo beloqî eşkere dibe helbet kî van meselê hanê digire kesên ku bixwaz bişopîne ê ku bixwaze bişopîne asta
دراوە دداخوایانیە پەکەکێدە ئیدی ینی بێسینۆر وەدیت یعنی ئەف تەسادفە هانێ و ڕۆژە شەهیدبوونا ئەردال شاهین و کورمامی وی کورئاپی وی فادل محەممەد فادل و بناوێ کۆت شاهین جوودی دە عینی ڕۆژێدە ینی ئەف چ سودفەیە لێ چیرۆک نەئەوە چیرۆک لە گۆری ئاگاهیە گەهاشتن من ji ینی چاودێرێن بە ئەولە کو بێ هایا rêveberiya vî ciwanê hanê ji Rojava ji herêma Efrînê hatiye kişandin û îşandina Qendîlê di aynî wê rojê di wê dîroka hanê de di payîza 2018 li herêma Zapê niha ew guhdar dikin ê Rojava jî guhdar dikin Şahîn Çîlo jî guhdar dike Mazlûm Ebdî û hemû giregir û zigurtên PYD û PKK hemû li vê vîdyoyê temaşa dikin û guhdar dikin û malbata Ciwan Birahîm jî yanî gerek guhdar bike di payîza 2018 de li herêma Zapê nêzî çemekî ji 25 kesa yanî zêdetir ev aldar Erdal Şahîn û Şahîn Cûdî ku kurmamê hevin herdû bi hev re herdû bi hev re li wê herêmê û Ciwan Birahîm jî li gel wan bû û hinek şervanên yan ji endamên ciwanên şoreşgerên kabê çine grûpekî nêzî 25 kesa li wê devera hanê li herêma Zapê nêzî çemekî li gel hevin û teqînekî mezin çêdibe teqînekî mezin çêdibe kesekî ji wan nafilite hemû jiyana xwe ji dest didin çawa çêbû çi rengî çêbû teqîn ji esmana hat teqîn ji bin erdê hat kesekî yanî nizanin lê ev enformasyon dertê yanî dibe ku tim cinayetkar delîlek dimîne tiştekî dimîne ji bo ku ev çîrok wenda nebe ev mesele wenda nebe çawa çîroka heftanînê ku bi emr û telîmatê Cemîl Bayik birîndarên PKK hatin kuştin yek filîtî kulmerîtî da û piştre yanî ji bo ku çîrokê bêje vê komkujiya hanê komkujiya şikefta birîndara a 1990 didwa her wiha di 2018 jî de wê ev enformasyon derkeve yek jî ku kesê ku nêzîkî herêmî bû Layê Salih Muslim serokê PYD ana ew jî nêzîkî deverê bû dema teqîn çêdibe tê û dibîne yanî bûne perçe perçe tiştek ji wan saxna mîne dikeve rewşekî tenduristî pir xerab û dixwaze vegere Rojava wî vedgerînin Layê Salih Muslim vedgerînin Rojava û di rewşekî psîkolojî pir xerab yanî dijî dixwaze veger wî vedgerînin Rojava tiştê ku ez dixwazim ez bêjim û dizanin yanî îdî ev daxuyaniyên medya PKK ji endamên PYD û PKK jî îdî vî ciyê pêkenok li Rojavayê Kurdistanê nabêjin naxibin newêrin lê hemû dizanin yanî di kur zer bîye di kur derbiye dizanin asta xapandina medya PKK û PKK û lîskên PKK li ser vî gelê hane yanî binerin malbata her du şehîdan Erdal Şahîn û Şahîn Cûdî li dîroka şehadeta wan bi foto bi wêne jêderên malperên PKK yanî ne ji derve bînin bidin ber hevdû digel enformasyonê wekî din û çîrokê ji nû ve dîroka yanî van kesên ku tên kuştin yanî yekî ku rêxistinekî ku bi dîrokê bilîze demekî tiştekî tarî li dû
لپشت وی بویرا هانی هیه بویرا شهید بونا شاهین جودی و بویرا شهید بونا قرآمی وی اردال شاهین کو دو فوتو جید هر دو لگل هفو و لتماشا کر ما بس تامش في مسألة كو قل كس إيدي دناوا كادروين روجافاي أنا قبو خوازن آلدار كشاندن يعني آلدار حتى نها فنقرياي كا يعني چارنو ساويش ندياره فكيكي اشكره ناكي فكيكي حتى نها بحثا جوان إبراهيم نجيناك يعني لي اگر بخوازن کی ناوی ویوره کاور قندیله ایدی دستیوی لسر دلیوی کا ازی وگرم از بنگرم روشکی ولو ترسکی ولو دناوا کادروین روجاوایی اوی پر دلسوز پککی کوله پککی عبادت جو پککی و جو جمیل بایک ردکن روشکی دحالکی بویرنگی هاندنه بترسن لو ما شاهين ناچه شاهين چیلو مظلوم عبد ناچه قندیله جبر کدزانه که بگیج نگی بگیج قندیله نما بدگره نه امریکی يعني تيك بناف لبي جمعة نه امريكي باوي وي جو بايدن بجي يعني ماكرون بكسك نكاره مظلوم عبد جنافا لبي جميل بايك و دوران كالكان خلاص بك اجبر في مظلوم عبد ناچ قنديله افتر صاهانه حتى كيبي كادروين جني هيفي دار شيار نزانم زاخو يوسف ايدي حمو ترصدن ددلي حمو كساده يعني كو بچن اما جمعة ويا عباس وام جبو پرورده جبو ايتمه جبو كونغرس جبو نظام بچ بهانه بچ حجتي بجي بچن ويدرين نما بدگرن يعني ترسكي ویرنگی پکک ناوا روجاوا ده چاندی کادروین روجاوایی دکشینن و دروشن ونداده جیانا خوش دست ددن و لرجه وان کادروین باکری و روجالاتی داتینن متخست اسوی بویرا تاری وندا بینم پیشبری و کسین لیکورینر کسین کو حتی معلومات شهیده ji çîrokên PKK ji daxuyaniyên PKK bawer nekin li pey şopa çîrokên zarokê xwe ka bi çi rengî di çi rewşî de ev kes jiyana xwe ji dest dan firokekî tirka hat û lê xist û nizanim çi ev êdî bîyê benîşt û ketî yanî behaneyekî wilo راحت كتي نافا دستي PKK كو والله لفلان دبري فروكا كي تركا بي بيلوت صاروخا كي ليخسي بومبايا كي ليخسي وجيانا خوا جدس داي اگر روش بفي رنگي هان بمينه يعني وقالي كرد بآقري PKK بمديا PKK درو يعني وقالي كرد به یکجاری جیانا خو ji dest bide yani ji bo kir qunax rewş negê ji vê asta hanê vê noqta hanê gelê Kurd bê şiyar be çawa ku di xewa xapandinê de rojekî roja gelek kes têdebûn yanî ez jî yek ji wan kesê hanê êdî ne tenê ji polîtîkeya dijmin a faşistên Tirk lê êdî wilo ji xewa şêrîn a derewên PKK jî gerek gelê Kurd şiyar bibe ji bo ku rêya xwe bibîne heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimîne jiyan bi pirsan pêş dikeve bi rexne û nirxandinên pêş dikeve dibe em ji pirsan netirsin
دگل هوشنگ پروگرامکی هفتانه لسر اکران خانی تیویه. هر روزا سه شنبه ساعت 8 ایواره لگوری دم اروپا از لبندا ومه ونجی لبندا ببین.